İzmir seyemین bajarê mezin ê Tirkiyeyê tê texmînkirin ji 500,000 zêdetir Kurd li Îzmîrê û li navçeyên wê dijîn. Piraniya Kurdên li Îzmîrê di salên notî de ji ber şer û pevçûnên giran ê di navbera dewlet û PKK de mecbûr man û koç kirin. Beriya wî jî ji ber egerên aboriyê gelek malbatên Kurd koçê Îzmîrê kiribûn. Hejmara bajarê Îzmîrê nêzî 4 milyon e. Bi giştî 28 parlamenter ji Îzmîrê dertên. Di hilbijartina yekê mijdarê de li Îzmîrê HDP 233,553 dengan sendibû û 2 parlamenteran derxistibû. Lîstek rengîn a HDP heye li bajara Îzmîrê. Yek ji namzedên HDP ê Îzmîrê Yalçın yanike ku ew esil Efrîkî ye û weka komûnîst bi nav dike. Di lîsta HDP de li herêma yekê di rêza sêyê de bû namzed. Ew ji bajarê Aydinê ye. Nêzî 40 salin li Îzmîrê karkeriyê dike. Hosteyê dirûtina cakêt û pêlavên ji çermê ye û ji bo mafê sendîkaya karkeran bi salan e tekoşînek dide. Yalçın yanek bawer dike, rizgariya gel û çînên bindest bi şoreşa komûnîzmê pêkan dibe. Her wisa dide xuyakirin HDP ji bo hemî Tirkiyeyê derfetek mezin e, ji bo têkçûna partiya AKP û sîstema ku avakirine. Ne kadar eş başkanımız Selahattin Demirtaş هر چقدر افسرۆکی me Selahattin Demirtaş di girtiyê jî dabe û her çiqas hewl bidin ku HDP di bendavê de bihêlin ev kar nake û HDP dê bi serbendavê keve. Namzedê HDP ê Îzmîrê Birêzyanek di gel namzed û xebatkarên HDP li navçeya Bayındır û taxên wê ji gel dixwazin ku dengê xwe bidin HDP. Rayê xwe ma birên behî ma rayê xwe din ki. Gom birakên Erdogan. Rayê xwe dinim nefisa xwe, namusa xwe, şerefa xwe, rayê xwe nadim kes. teşekkür ederim. Rayê xwe dinim xwe. Li taxa Çirpiyê jî ji hezarê zêdetir Kurd dijîn û di hilbijartinên berê de nêzî 600 deng ji HDP ra derketibû. Piraniyên wan karkerên zeviyan e. Kurdên li wir hatine gohderiya namzedan. Em seriya HDP'n û îzmî qeweta Xwedê bê qezanîş jin jiyan û ji bê zilmê bira ser Silmanan rabê ravê xwînê bisekine bes. Gişê Kurmancayê gişê Selahattin Demirtaş partiya me BDP'yê em jê şaş nabe. Xwedê bi hez bike em ê dora 150 milletvekîliyê xwe bişînin meclîsê û Xwedê me kesî fedîkar neku em li pê doza xwe em doza xwe bernadin em partiya xwe jî bernadin. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, İzmir.